Niha jî soza ravesta jina Êzidî, jina berxwedêr ji çiyayên Kurdistanê, çiyayên azad, çiyayên berxwedanê peyameka dengî ji bo pîrozbahiya cejna Êzidiya û Şingalê şandiya. Em û hûn em ê bi hev re vî dengî guhdar kin. Gelê me hêja û bi rûmet. Ez serî de çarşema serê Nîsanê cejna qedîm a kewana dinê, mizgîniya buharê û xemla salê Li we û di şexsê we de li tevayî civaka me yê Êzîdî a li welat û li dervayî welat jiyan dike pîroz û bimbarek dikim. Di şexsê şehîdê me yê dawî fermandar û pêşeng rêheval Pîrçeko, Agir Cefrî û Şerzad de, Tevahî şehîdê tekoşîna azadiyê û Êzîdxanê bi rêzdarî, bi hurmet, bi minet bi bîr tînim. Sozê ku me daye şehîda em ê daxwaz û xeyalê wan Êzîdxanekî xweser û demokratîk misoger bikin. Bi minasebetê vê cejna qedîm careke din di huzûra we de Sozê xwe dubare dikin. Ez carekê dinê vê cejnê li tevahî malbatê şehîda, zarokê şehîda, takû bavê şehîda pîroz dikim. Di kongra Pêncemîn a Rêvebiriya Xweser û Demokratîk a Meclisa Şengalê de nîşaneya wê derkete holê. Qasî me di çapemeniyê de şopand, kongrekî serkeftî bi biryar, Li ser xeta berxwedanê demekî wisa girîng de xwe rêxistinkirin, xwe ji demê re amadekirin nirxekî bê hempa ye. Aşiq û mabûbe gonê nav şêrîne Qelb û dinya vala temam aşiqê zêr û zekin manê dinêne Ez hacam darê xwedê eşqê do çavê bilan Zor gula şêx ez şêr Wela ji bo me rojek pir xweş e. Serî de em vê cejnê li hemû gelê Kurdistan û Êzidxan pîroz dikin, li hemû malbatê şehîda. Yanî ji bo me rojekî pir cida ye, pir xweş e. Yanî tu meyze dikî hemû li hev kom bûyîne ew dibin yanî ne wek berê ye pir xweş e. Wela hege hemû gelê me Êzidî vegerî yanî wek berê wê xweştir bê. Em em bi xwe jî bang dikin hemû vegerîn yanî lî binêre çawa xweş û sanê hemû yanî vî dike vegeriyan pir xweş e. Tu lî meyze dikî hemû sanê ne wek berê ye pir sanê rojê wisa pir xweş e. Ema hemû vegerîn wê wî wextî em wisa hevdu temam bikin. Em jî vê îdê vê îdê îda çarşema serê salê li Êzîdiya pêk ve pîrozî dikin û çarşema serê salê ye çarşeman we em li hemû gelê Êzîdî pîrozî dikin û em li serokatî jî cejna hemû pîrozî dikin û me jî karê xwe kir û em doh çûne ser tirba û me hêk sohr kirin û me kulîlkên nîsanê anîn. Û îro jî me cejna xwe kir û em ê hatîne baxçê serokatî û maşallah hefle ye û xweş e û me kongira xwe çêkir û û kongira xwe me gelek biryarên nû me îsal standin û me rêveberiya xwe çêkir me nû kir min girtî û henda leş Xwedê îşele ev sal sala xêrê bê sala xweşiyê bê sala azadiyê bê sala serketinê bê sala azadiya serokatî jî bê ser serên bên. Heçî her însanekî ke Êzîdî î ke li xwedî li Şingal derkeve me divê bêye Şingal û em vê li eskeriyê di me pîroz dike eskeriyê di me yanî li vî şervanê çayê Şingalê pîrozî dikin şervanê çayê azad jî pîrozî dikin. Şerva vê îdê em li şervanê xwe di gelîla jî pîrozî dikin û îşela ev sal sala xêr û xweşiyê bê û sala hemû hemû gelê hemû gela hemû alema sala xêr û xweşiyê bê. Serî de cejna cejna pîroz ya li meha pîroz de cejna çarşema serê salê cejna avabûna gerdûnê Cejna avabûna erd û esmana, avabûna mirovatiyê li serî de li Serok Apo, afirînerê jiyana azad, her wiha li şehîdê ê 74 fermana li esîrê destê DAIŞ'ê de û li tevahî êzdiyê cîhanê pîrozî dikin. Taybetî jî êzdiyê ma Ê di Efrînê ê heke hetanekî roja îro jî li beramberî textê dijmin de li ber xwe din. Em li vê derê ne, em li serê çiyayê Şingalê ne. Hebûna me li vê derê bersiveke geleka mezin e. Em berxwedêrên ji mêj in, em in em ê rojperest in. Em berxwedêrên ji mêj in, em in em ê rojperest in. Cenga ser xwîn dirêjin, ti carî gav paş navêjin. Cenga şer xwîn dirêjin, ti carî gav paş navêjin. Bijî bijî Êzîdxan rabe serhildan Ji bo xweseriya xwe bibe parêzvan Bijî bijî Êzîdxan rabe serhildan Ji bo xweseriya xwe bibe parêzvan Bi xîret be têkoşer be dijî bindextan Ji bo xweseriya xwe bibe parêzvan. Zinar li ser govende jina zirav lewende Şiyar li ser govende çav belek û lewende. Şer û ceng û dîlan e, reqa me talan e. Şûrê destê ye beşê, li neyaran ferman e. Em hatîna îda xwe li vê derê bikin û çarşema Nîsanê ye maşallah xweş e. Û vê îdê li Êzidiya hemû a pîrozî dikin, li miletê xwe hemû yên pîrozî dikin û hîviya min ji Xwedê û Tawisî Melek heye ev îda xêr û xweşiyê bê û a kêfê bê û hîviya min ji Xwedê heye û Tawisî Melek heye êxsîrê me destê DAIŞ'ê vegerin bên van xweşiya ji xwe re bibînin û bi xêr hatina we hemû a dikin û hecê li vir hadir bûn. Jiyan. Jiyan tu vê îdê li kê pîrozî dikî? Li hemû hevalê xwe pîrozî dikim. We çilo kir malê, we çilo amadekariyê îdê kir? Me hêk sihur kirin, me tebhe pêve kirin, me gelek ciwan kirin. Ev ca tu îro hatî vê dê xweş e yan na? Xweş e, gelekî xweş e. Tu dê çi bêjî, daxwaza te bo sala pê çi ye? Daxwaza min ew e hemû êzdî pîroz ez vê cejnê li hemû êzdiya pîrozî dikim ez vê cejnê serokatiyê pîroz dikim serokatiyê rizgar bibe. Dest xweş. Îro em li ser axa pîroz. Em pêşwaziya Çarşema Serê Nîsanê dikin. Xemla bihuşta cîhanê û dubare bi keskesoran, bi basinbaran vê îradeyê qewîn dikin, vê baweriyê qewîn dikin. Berî her tiştî em cejna Çarşema Serê Nîsanê li cangoriyên xwe, li şopdarê heqîqetê Rêzdar Abdullah Öcalan pîroz dikin. Ya te kir kesî li zara Diyarbekir neke Kesekî piştî bavê Hesen û bavê Melo Şêxê Aqosya Welek fiya ji malanê bar Wele min ê tovê kûçikê gumzora ji zara Diyarbekir deran. Nazdar tu çend sal î? Heft. Nazdar te divê tu çi bêjî ji bo îro? Ez dibêjim rojbûna a serokatî pîroz dikim. Ez îda wî pîroz dikim. Îda a hêkê sor pîroz dikim. Ez xwişka şehîd Agir Tirêzê. Ez îda wî pîroz dikim. We çi kir ji ber çarşemê li malê? Li çarşemê me hêk sor kirin, me sahnedan ranî, me mêz danî, xelikan ne cînarî me, me tişt li ber kirin, me tişt û danê tê, tişt û ew anîn me negirtin, heq dane me me negirtin, tişt û ew anîn me neda, me negirtin, me tişt danê tê û çûn. Wî canê em îda wan pîroz dikin, serokatî. Kî ev civke ji te re çêkirine? Hevalan, birakî min li Qendîl şehîd bû. Cilkê wek Êdwîna, vî canê ji min re hatin hatî, ji ber wî ji min re hatin hatî, ji ber wê ke hatîne me ji ber ji ber çarşema serêkê serokê çiya rojbûna a birayê xwe pîroz dikim. Vê car. Salek bê tu Şengal çilo be? Min divê ez bime muelime gezal medresê me sefa didwê ez yê xurt im ez ez dixwendim sita mil min naditin. Tamam tu tu vê îdê li kê kê li serokatî û li kê pîrozî dikî? Li birayê xwe.